Zanî bi tundkirina rênimayên re rewşa vîrusa korona ber bi başiyê ve diçe lê pirsgirêkên pispor û xebatên tenduristiyê berdewam in. Tenduristkar bal dikişînin ku bi serdema pandemiyê re pirsgirêkên wan şên ber bûne lê hîn jî nehatine çareserkirin. Bal dikişînin ku kêmbûna nexweş û haletan bi rênimayan ber bi başiyê ve diçe lê hişyariyê didin ku ger rênima bên sistkirin divê ku dîsa belavbûn zêde bibe. Endam û rêvebirên Sendîkaya Kedkarên Tenduristiyê SESA Diyarbekirê li ber Nexweşxaneya Selahattîn Eyûbê xwepêşandan û daxuyaniyekî li dar xistin û daxwaza ku şertê hev û daxwaza ku şertê karkirina tenduristkaran bên duristkirin hat ragihandin. Hevseroka SESA Diyarbekirê Yildiz Okorak anî ziman ku hem li Diyarbekirê hem jî li Tirkiyeyê bi giştî di halet û nexweşan de kêmbûyînekî heye û ev jî erênî ye. Lê karmendên tenduristiyê bi moçeyên hindik û zêde dewamê kar dikin. Divê rayedar sozê ku dane bi cih bînin û şertên karmendên tenduristiyê baş bikin. Yıllardır var olan sorunlar da bu Covid döneminde özellikle. Meseleya mûçeya karmendan giştî û karmendên tenduristiyê jî pirsgirêkeke nû nîne. Lê di serdema pandemiyê de ev rastiya me aşkere bû. Rayedar û wezîran di destpêka pandemiyê de gotibûn em ê şertên tenduristkaran baş bikin. Lê hê jî tu sozekî xwe neanîne cih. Tenduristkar di şertên giran de bi mûçeyên kêm kar dikin, ew jî li ser motîvasyona wan neyînî bandoran dike. Divê hem bi karmendên nû barê tenduristkaran bê sivikkirin û û mûçeyên ku bikaribin pê debara xwe bikin jî bên dayîn. Tenduristkar balê dikişînin ku piştî halet zêde bûn û bergirî hatin zêdekirin, di nexweşîn û belavbûna vîrusê de kêmbûyînekî berbiçav heye ku 70% nexweşînên giran jî baş bûne. Mehmet Nur Ulus jî li Nexweşxaneya Zanîngeha Dîcleyê xebatkarê beşa lezgîn yê nexweşên pandemiyê ye. Ulus jî balê dikişîne ku her xebatkarekî karê du sê xebatkarên tenduristiyê dike, lê şertên karkirinê jî nayên sererastkirin. Personela hejmara wan kêm dikin û em bije pir nexweşan mêze bikin. Yanî kar pir e lê personel kêm e. Çima? Çimkî naxwaze zêde karmenda bişoxilîne, pere tune yan jî çîk tune. Lê tu xweta tu wer lê mêze dikî êdî têk çûn. Yanî em jî têk çûn, em jî westiyan, em jî êdî em nikarin xwe motîve bikin. Wek mîna ev nexweşî ne nexweşiya meslekî ye, gora wê jî tev nagerin û di gora wê jî mafê me nadin. Tenduristkar radigihînin ku bergiriyên hatine danîn û encamê de jî kêmbûyîna nexweşîn û haletan barê wan jî piçek sivik kiriye û divê bergirî heta ku nexweşîn bê û divê ev bergirî heta ku nexweşîn bê çareserkirin berdewam bin da ku pêlên nû yên zêdebûyîna belavbûnê çênebin. Daxwaz jî dikin ku rayedar guhdariya daxwazên wan bikin û mafên ku dixwazin bi cih bikin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Kampîna lêdana vaksînê li Fransa berdewam e.